Piştî ku opozisyona Sûrî ragirtina danûstandinên aştiyane li Cinêfê ragihandî, şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mistura ragihand ku tevî ragirtina danûstandinan ji aliyê opozisyona Sûrî ve danûstandinên siyasî wê berdewam bin û dibêje ku di heftiya bê de wê werin aktîvkirin. Dî Mistura her wiha got ku bi nerîna wî ew ragirtin tenê nemayîşkirinek dîplomasî ye ji aliyê opozisyona Sûrî ve hatiye kirin û tekez dike ku tu carî ew nahêlin danûstandinên aştiyane werin têkbirin, tevî ku ta niha ewa nikariye wekû pêwîst alîkariyan derbasî deverên dorpêçkirî bike. Tevî daxuyaniyên Dî Mistura û tekeziya wî li ser berdewambûna danûstandinan, îro şanda opozisyona Sûrî bi temamî ji Cinêfê bar kirin û serokê wê Es'ed Zu'bî ragihand ku ewan sê roj molet dane civaka navdewletî ku cidiyeta xwe bidin diyarkirin di derbarê çareserkirina rewşa Sûriyê de, bi taybetî di derbarê derbasbûna alîkariyan, her wiha rakirina dorpêçkirinê û berdana girtiyan ji girtîgehên rejêma Esed de. Ji aliyê xwe ve berdevkê şanda opozisyona Sûrî Munzir Maxoz ragihand ku ta civaka navdewletî girentiyan nedin wan ku biryarên navdewletî li ser xaka Sûriyê bên bicîkirin ew li danûstandinan venagerin. Hêjayê gotinê ye ku Wezîrê Derve yê welatê Rûsya Sêrgî Lavrov îro ragihand ku eger opozisyona Sûrî xwe ji danûstandinan vekişîne û beşdarî tê de neke, tenê ew zerermend in û tu sûda wan di vekişandinê de tune ye. Zêd Hesen, Ark.